هۆشداری ji مەترسیا گۆڕین کاریên seqay û qetîzbûn û bilindbûna pلەیên germê di berdewam in. Di wî biyavî darêxerawatewên êgirtî ragihand ji egerê bilindbûna pلەیên germê metirsî ketiye ser jiyana zêdetir ji 400 milyon kesa li seran serî cîhanê. Di nûtirîn raporta xwe darêxerawatewên êgirtî dibêjîtin nûke pلەیên germagoya zemîn 1.5 pile ji astê xwe yê asayî bilindtir lê hatiye. Pêşbînî dihête kirin 2 pلەyan jî ji astê xwe yê asayî bilindtir bibîtin. Netewên êgirtî di raporta xwe de xuya kiriye çalakiyên mirovan li ser goya zemîn wekû berhem înana zora duem oksîdê karbon û gazên ji herawî dibine eger pلەyên germê li ser erdî zêdetir bilind bibin. Eger ew bilindbûne berev 2 pلەyan jî biçîtin wî demî di êkem karîgerî da dê zêdetir ji 420 milyon mirovan rîpirî metirsiya pêla tunda germa goya zemîn bin. Di raporta xwe de netewên êgirtî xuya kiriye karîgeriyên guhorîna seqay dêbine sedema peydabûna birsê û heta sala 2005 dê hejmara wan kesên ji nebûna xwarinê nalin gehne 8 milyon kesa li seran serî cîhanê.